Wî lê dayê melorînê. Were tiyê ji wan çavê belek stêrkê bixwîn. Wî lê dayê nebarînê. Were lawê te şehîd e, şehîdê welatê şêrîn e. De bira çavê te li rêka dûr, li qebra kor qenê mînê. Ax melol melol, wî lê dayê melorîne. Dayê min got kula welat li pêrgêranê. Wele kaka dilê me şewitî serê dila li kultê danê. Gelê birawine tev dizanin rêka welatê şîrîn de çûye keç û xortê Kurda wele ne bi seda lê bi hezaranê ax melol melol wî lê dayê melorîne. Navê me Qîde ye. Belê. Ez bi eslê xwe Bekirî me. Ser çawa? Ji gundê Revetê me Bekira, gundê Revetê. Gundê Revetê girêdayê Qoz dixe, Jardên Hezo. Hezo jî li çaka Batmanê ye. Ez vêga bi xwe li Batmanê dimînim. Ev demek dirêj e tu Batmanê dimînî an? 30 sal heye em Batmanê. 30 sal Batmanê. Jiyana Batmanê an jiyana em bibêjin cihê ku tu jê hatî xweştir bû. Em hinek wisa bêjin dê çawa ji me re bibêjin. Welleh gund daha xweştir bû. Gund daha xweştir bû. Gund meriv daha rehet bû. Meriv ez karim bêjim 11 12 salî. Belê. Min ji bavê xwe hîn bû. Bavê min dengbêj bû. Bavê te dengbêj bû. Navê wî? Navê bavê min Hecî Delo ye. Hecî Delo. Hecî Delo. Vêga rehmet kiriye. Rehma Xwedê miriye ve lê be. Bavê min dengbêjekî zaf zane bû. Di hingê de teyîf tune bûn. Radyo tune bûn. Xelkê li mala xwe digot. Bavê min şivantî jî dikir. Şivantî dikir em pê re çûne çolê em jî pê re çûn ber heywan. 11 12 salî bûn. Bavê min hema ku biçiya pêşiya heywan cîkê rûnişta digot. Gava ku kilam digot disekinî jî Pişta gundê me çiya bû. Meriv digot xê deng ji vî çiyayî tê, deng ji wî çiyayî tê, du heb sê heb dibêjin. Dengê olan dan. E, deng wisa ewk dibû. Belê. Wisa li me jî tesîr dikir. Ji zarokî ve min jî digot ema min li ba bavê xwe şerm dikir bigota. Te qet cem bavê xwe gotiye stran? Na. Te hîç negotiye em bêjin. Bavê min wextê nexweş jî ket, bi nexweşîna xwe de jî ji xwe sê meha dewam kir. Belê. Gola û wisa ji xwe re kilam got, ji me re em tev li dorê bûn. Got ez ê bimirim, got ev kilam tev min re herin, got yek ji we xwe hîn nekir. Got ewî jî di zemanê xwe de înca got zemanê berê. Got ku jina kilam digot, got pir xweş bû. Got min dixwest yek ji we hîn bibe û bigota min lê gudarî kire ka hûn çawa dibêjin. Min got bavo tu çi dibêjî ez jî zanim. Bira mereq neke, bira dilê te nermîn. Got ka bêje, kir nekir min şerm kir ez bêjim. La la wer xelîlo Were were wer xelîlo la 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 xelîlê xazî xelîlo Were min got hêsîrî evdalê la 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 belengazî xelîlo Êra çima nayê keça mîrê xwe naxwazî xelîlo Oy xelîlo ax loy wez delîloy. Xelîl heyra min got daran hewşa mala bavê min da dar qawaxe Xelîlo Welê min got binî da kokê la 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 serî da şaxe Xelîlo. Xwezla dilê min a wî evdî wî îsanê ku qîz dost e dê jê re taxe Xelîlo oy wez delîlo. Xelîl heyra min got çi dareke la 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 di hewşa me de Xelîloy. Were sêv hêşîn bûye di hinga binga la kewna xwe de Xelîlo. Bira Xwedê Teala hasil bike miradê miradxwaz e. Belkî Rebî biqedîne miradê min û Xelîlê Xazî li zojanê jorî nav li hêf û doşekê qedî feda o Xelîlo oy Xelîlo ax loy wezdêlîloy. Mi got were wer Xelîla la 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 kurê amê Xelîlo. Bira mala me bi xulama bejna ziram xulqê şîrîn lêvê tenik weka şekrê Şamê Xelîlo. Wele min sand xwariye zê nadim terka Xelîlê Xazî heta gawir bajo serî Îslamê Xelîlo oy wezdêlîlo. Malbatek em bijî çawa ne nêzîkatiya wa be yanî ji te re dibin alîkar ji bo kî tu rehet bikaribî bi stranê xwe Na bêjî? bêga zarok tev zarokê min tornê min tên êvara dibên dayê bêje Ew jî dûra min rûdinên em dibêjin. Ê pir xweş e. Em tev bi hev re ji xwe re dibêjin îndî ew jî ji min re ew dikin dibin destek. Xwezî em bêjin her malbatek me de rewşek bi vî awayî hebûye. Tornên vêga di hev keçik hene biçûk in neh deh salî ne ew jî zanin dibêjin. Belê. Stranê tu xwe dibêjî hene yanî bêyî ku te ji dengbêja girtî te xwe çêkirî. Hinek stranên bi vî awayî jî hene gelo? Heye stranê min jî hene. Min yek ser Şengalê çêkiribû. Wextê wisa malê wan xera bûn, ketine van dera, li erdê radizan, zarokê wan perîşan dibûn. Hina digot zarokê me li wir maye, hinka digot bavê min kuştiye, hinka digot birayê min kuştiye. Wisa ez weka sê çar sala jî wisa dayik li gorî ku ez dayik bûm wisa tesîra wan zehf da min. Ez zehf bi wan êşiyam. Heta di sê sal jî qediya wekekî însanekî bi şox bibe bi xwe va nê. Li min wisa bû. Wisa min wan dîtibû. Jinik hat got zaroka min li wir maye. Çû wir got zarok hatiye Batmanê. Zaroka sal û nîv. Zaf ku me li wan gudarî dikir me zêde dêşiya. Ez jî hatime malê wisa min ji xwe re feraqê xwe şûşt. Mala me jî qarşê parqê bû. Ema wisa min li wan rênî û feraqê xwe şûşt min kilamek ser wan çêkir. Te kilamek ser wan çêkir. Çi ferman e ax lê dayê çi dewran e ax lo bavo çi ferman e ax lê dayê çi dewran e heya kîngê wê wiha be zilma duşmin ser me rabe heya kîngê wê wiha be Zilma duşmin ser me rabe. Li Şengalê bû ferman e, ne yar hatî bê îman e. Li Şengalê bû ferman e, ne yar hatî bê îman e. Hemî girtin, hemî kuştin, dê weledê xwe berdane. Hemî girtin, hemî kuştin, dê weledê ji hev qetiyane. Ax lo bavo çi ferman e, ax lê dayê çi dewran e. Heya kîngê wê weha be, zilma neyar ser me rabe. Li Kobanê bû heware, ne yar hatî gurê hare. Li Kobanê bû heware, ne yar hatî gurê hare. Hemî girtin, hemî kuştin, xera kirin cî û ware. Hemî girtin, hemî kuştin, Xera kirin cî û war e. Ax lo bavo çi ferman e, ax lê dayê çi dewran e. Heya kîngê wê weha be, zilma neyar ser me rabe. Çûm Kobanê qet li xwîn e, hemî laşê bê serîn e. Çûm Kobanê qet li xwîn e. Hemî laşê bê serî ne, dê û xweyê wan tenî ne. Wan nas bike ji wê rê lîne, dê û xweyê wan tenî ne. Wan nas bike ji wê rê lîne. Ax lo babo çi ferman e, ax lê dayê çi dewran e. Heya kîngê wê weha be, zilmane yar ser me rabe.